Û werşeyên Şaredariya Gala Kantona Reqayê ji bo temamkirina projeya kanîlasazûnê ya li taxa El Nahda xebatên xwe berdewam dike. Li gorî xebatkarên projeyê, proje bi giştî 2500 metre ye lê heta niha 500 metre hatiye cîbicîkirin. Proje di dehê tebaxa borî de dest pê kir û di heyama vê mehê de jî xebat li ser hat kirin. Dema bidawîkirina projeya projeya kanîlsazyûnê çar meh hatiye diyarkirin. Em niha li taxa El Temîr in. Li ser perspektîvên Şaredariya Gela Kantona Reqayê û bi piştgiriya Bernameya Furat me projeya kenalizasyonê ya bi qasî 500 metreyî cîbicî kir. Proje li ser pêvajoyan pêk hat. Bi giştî proje 2500 metre ye. Lê wekî ku me gotî me 500 metre ji projeyê cîbicî kiriye û xebatên me berdewam dike. وان شاء الله متقدمين الى الامام.